Li aliyekî din jî temaşevanên hêja tîmên agirkujiyê yên ku ji hêla Rêveberiya Xweser ve ji bo piştgiriya xebatên vemirandina agirên li perava Sûriyê hatibûn şandin, îro piştî kontrolkirina şewatê vegeriyane herêmê. Di dehê Tîrmehê de Rêveberiya Xweser karwanekî piştgiriyê ji bo kontrolkirina xebatên vemirandina agirên ku li perava Sûriyê rû dabûn şandibûn wê herêmê. Tîmên agirkujiyê di nava şeş rojan de bi rayedarên herêmî yên li peravê re kar û xebat pêşkêş kirin da ku rê li ber belavbûna şewatan bigirin û ew ê şewata dijwar jî kontrol bikin. Tîmên agirkujiyê piştî ku erkên xwe pêk anîn, îro careke din vegeriyane Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di sêyê vê mehê de li deverên perava Sûriyê şewat derketibû û di encama û di encamê de şewatan bandor li 28 deverên cuda kiribû, zêdetirî 1120 kes jî koçber bûbûn.